Fotoğraf çekin. Fotoğraf. Geçinemiyoruz. Halk için bütçe demokrasi. Bînayîna wan wê riya me ronî dike. Bi rastî di şiyara mitînga me de du qeyranên mezin ya Tirkî veşartiye. Yek ew bütçeyê ku niha tê amadekirin û 2026an ew ê diyar bike, ew bütçe ne bütçeya gel e, di şiyara me de ew heye. Dibêjin bütçeya gel amade bikin, ji welatekî re demokrasî saz bikin. Em di bin siya pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk de vê şiyarê bêhtir watedar dibînin. Ji ber ku heger ku ew ê welatek li nav demokrasiyê were sazkirin, divê pêşiya pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk were vekirin. Li welatek de demokrasî tune be, li wî welatî de naskirina nasnameyên cuda jî tune ye. Li welatek de demokrasî tune be, li wir jiyaneke azad tune ye, li wir diyalog tune ye, li wir înkar heye, li wir şer heye, li wir kuştun heye, zindan heye û kedxwarin heye. Ji bo ku ev pergala ku her roj keda me hûr hûrî dike, ji bo ku ev pergala ku her roj li ser xwîna ciwanan xwe ji nû ve diafirîne xelas bibe, nexşerêyek heye, ew nexşerê jî nexşerêya Rêzdar Abdullah Öcalan e û ji bona ew nexşerê pêş bikeve jî hemû kedkar, hemû ciwan, hemû jin û hemû gelê me ji bona xwedî derketinê îro li vê qadê ye. İradesine kayyum tarafında el konulan halk bu karanlık zihniyeti bu topraklarda söküp atmak hepimizin temel görevidir. Bu bütçe sizin taleplerinize ve gerçekliğinize kör bir bütçe. Bakınız bugün Van'da hala binlerce aile köyüne dönemiyor. Çünkü dönmek isteyenlere destek verilmiyor. Tarım ve hayvancılığı yeniden canlandırmak için herhangi bir planlama yapılmıyor. Tarıma ayrılan bütçe komik bile değil. Bizler bugün Van Meydanı'nda bu mitingi gerçekleştirirken aynı talepler ve aynı duygularla İzmir Cumhuriyet Meydanı'nda da KESK'li arkadaşlarımız bu platformlarda yine taleplerimizin gündemleştirilmesi için çalışma yürütüyor. Bu kürsüleri kullanarak kamu emekçilerine, işçilere, çiftçilere hitap ediyor. Bir alkış, bir selam da bugün İzmir'de bu mitingi gerçekleştiren yoldaşlarımıza olsun. Zafer direnen emekçinin olacak. Değerli dostlar, evet yan yana geldiğimizde, birlikte davrandığımızda elbette taleplerimiz gün gelecek ve karşılanacaktır. Dolayısıyla son dönemde aslında KESK kurulduğundan bu yana sürekli tekrarladığımız, her eylemde, her etkinlikte söylediğimiz kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz sloganıyla hepinizi tekrardan saygı, sevgiyle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın. Ne şefim ne melame Ne begim ne ağame Gencek işe gayame Çekdarın ezidiyame Dilo ile bilvise Jene nazat. Ser mila çekdar anî Kal û ciwan pir hêrs e Mala ma kirine çû zoza Bîr kirine li her der tofan û Serê kanî çû zêran Çû ser tagan û bû hoza Hozan li ser bala Her bir tirsek çû ser bala Kevoka hemû jin ê Rebbî dingê çek distrin Hema. Şêr û kuştin li ser milên te ye Dayê hêviya azadî bimîne Çîrok û loriyan ji min re bêje Sê zarokên li ber dilê te. Qet bi tenê nesekîne destê te ez bigirim paşê ez bê te dikarim bigirim Dem ji vê 10:21 xew tune Dayê te re xew tune tu zanî cem te kes tune Dîsa rabî dizanim dîsa rabî Nimişkî ji bo hezarê dayîkan tu bigrî dua bikî Niha çarekî tune çimkî şer devam dike Ew dijminan xwîne me xwe çendekan belav kirin Car caran rovîne wan e car caran dagirker in Ev ciha dûrî û derem netirsê mê rast bikin. Silav û rêz merhaba Ez wan im û Hewraman Hewlêr im ez car caran Amed Mêrdîn û Batman Xortekî hêz derket jor Reng û zimanê wê coş Lê niha ez davêjim Postê borin min vekir eko Yekî ji min got xêr Bu kadar milletin hakkını alanlar, hakkını alanlar, onlar kandırır, zevke dalanlar, diplomayla olmaz olmaz, hakim olanlar, suçsuzun başına hey dost, çöktü istem yuh, yuh yuh, yuh yuh soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara, yuh yuh, yuh yuh. Meşyamalê xendeke feqîrê derî lê weke keçikê diçe ser çiyan dost nava bê xwe nake. Meşyamalê xendeke feqîrê derî lê weke keçikê diçe ser çiyan dost nava bê.